Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mîvana xwe xanim Selma Silêman serkirde di Partiya El Wehde ya Demokratîk Kurdistanî Sûriye. Xanim Selma dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu bêhtir ji me re behs bikî çawa êrîş li ser nivîsgeha we hate kirin, hûrguliyên vê tawanê çi ne? Dema we jî guhdara baş be. Dem baş. Ne şeva çûyî a berî wê hin kesên sav girtî êrîşî li ser ofîsa me kirin. Ofîsa Partî Wehde Demokratî Kurdistanî li bajarê Qamişlo li kolana Munîr Hebîb taxeke kolaneke sereke ye ew jî û navdar e. Derdorî saet 12 kêmribek bi tehdîd êvarî gor gicîrana ji me re got sê xort bûn, sê xortê nû hatî bûn, çavê wan girtî bû, di dojê peya bûn ji bi motor bû û wek dibê agir avêtin ofîsê, deriyê ofîsê û avêtin ala kurdî û ala partiyê hatin şewitandin lê agir derbasî ofîsê nebû, ziyanên wilo negihat êdî. Belê. Ziyanên Baş e. Kesên pê re bûne kî ne hûn kê tometbar dikin? Bi rastî ev kesana ji ber ev ev karê wilo xerabî pirsonek di şev dikin û çavê xwe digirin lê em di wê baweriyê de ne ew kesê roja îniyê li bajar û bajarokê Kurdistana Sûrî rabûn xwepêşandanê û êrîşî wan kirin li pêşiya çavê her kesî û êrîşî ragihandin û rojnamevan û sehafa kirin wê eynî wan bin bi rastî. Baş e xanim Selma, berpirsyartiya kîjan alî ye ku van tawanan eşkere bike, tawanbaran? Helbet, helbet em dibînin kesê berpirsyar ew ew rêveberiya di heremê divirê vi dibi bi hêza xwe û esayîşê xwe û kesê gi heremê di xwe dibîne rêveberê di ber di û diparêze ewaya jê tê xwestin van kesan nas bike û eşkere bike wan muhasebe bike û wek dibê hedekî ji van kiryarên xerab re di heremê bibîne û derbarê wek dibê ofîsê me yê encûmenê derbarê partiyê ofîsê partiya de vê cara talî destê xwe dirêjî ofîsên ragihandinê jî kirin. Çima çima ew aliyên ku tu behs dikî çima bêdeng e? Çima heta niha bi erkê xwe re nebûye? Tevî ku ev ne cara yekê ye nivîsgehên partiyên ENKSê têne armanckirin, beriya demekê êrîş li ser xwepêşanderan hate kirin, rojnamevan hatin rastî êrîş û sifkatî hatin. Çima rêveberiya PYDê bêdeng e û nikare er Sînorekê ji çekdarên ciwanên şoreşger re deyne. Ji xwe ji ber ewana ew ew wek dibê rê li ber wan vedikin û wan serbest berdidin destê van rêxistinê wilon ê karê xerab dike ji ber ew dixwazin ewlehiya deverê wek dibê têk here wek dibê nexweşiyekê nearamiyekê têxi deverê de. Bêjin ev ofîsên karê siyasî dikin, karê siyasî wek dibê qedexe bikin, ber xelkê vê wê bigirin. Girtina çi kesê wek dibê ne wek tewecih û wek siyaseta vê partiyê û vê rêveberiyê dibî wek dibê wan digirin. Ev gişt armanc wek dibê ev serkana miletê me ji bo ku vê tiştî têk bibin û ber ne wek teweciha wan be, tenê ev partiya tekalî wek dibê wek xwe bike û wê siyaseta xwe birêve bibe. Baş e. Derdê çavê xwe digire. Sedem çi ne ku nivîsgehên ENKSê û partiyên ser ENKSê ve têne armanckirin û çekdarên PYDê dixwazin jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê tune bikin? Bi tenê ew bi tenê rêveberiya PYDê di kolana kurdî de bimîne. Wek mişter got ji ber evana wek dibê tewecuha wan ne tewecuh û ne ne projeyê wan projeyê rêveberiyê û mutemesîl bi partiya yek a û birêz dibê partiya PYD ew dibînin wek dibê tehdîda hebûna wê dikin ji ber vê yekê. Baş e. Eger ev kiryar û binpêkirin berdewam bûn encam wê çi bin li ser Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî ji te re bêjim di vê dema dawî de ev tesîd jî cê metirtiyê ye. Yanî ev tesîd bigihê astek xerab cê metirtiyê bi rastî. Yanî di vir diva anha em bêjin do bû xelk daketin wek daxwaza vexwendinek ji encûmenê ji ber ku viya astek gelkî xerab yanî ha û xelk êdî nema tehemul dikin ne ji rewşa a wek dibê a jiyana xelkê yî aborî ne ji xwendinê ne ji terbên girtina tu kesêk ji bo bîr û baweriyê xwe tên girtin di vê de dê xelk neçar in bahwer bik ev kesêk berî niha man ji bo bîr û baweriyê xwe Niha ana belkî ez bêjim gelek ji wan mane ji ber tirê û sînor li ber wan vekirî tinen. Ev xelk jî îdî wê herin, wê wek dibê berê xwe çavgirtî sînor axin da ku ji vê jiyana a cê metirsiyê de wek dê jê xelas bibin. Ew ê çawa îro Baş e, ew ê çawa bandorê li ser danûstandinên kurdî-kurdî bikin? Gelo hêvî mane ku careke din ev danûstandin dest pê bikin û lihevkirinek û lihevhatinek di navbera her du aliyên kurdî de çêbibe? Bi rastî ji destpêkê jî dema encûmenê digot evana ev gavana ji bo gav gavê behweriyê ne wek vekirina ofîsa, wek jiyana siyasî, wek girtina hepsiya, girtina kesê wek dê ji bo siyasî hatibûn girtin ji aliyê hevalê encûmenê bûn. Ji xwe ji bo ku ev erdîk xweş çêbibe ku ev mufawedat û ev giftugo birê diherin û bigihên rêkeftinekê di nav her du aliya de Li vir di çavê me gelkî li damnê me yî ê wek dibê Emêrîkî ne. Birêz Mezlûm Ebdê jî wan jî û Emêrîkana her car ne cara yekê gelek cara her car ku em dibêjin dibêjin ev cara dawî ji van karê wilo bi bi rastî bandorek xerab dike. Lê em dîsa dibêjin divê ev daminana hew yanî giyayê astek xerab divê hedekî jêr deynin. Heger cedî bin bixwazin ev rêkeftin here serî ev mufawedat bi rêkeftinekê di nav her du aliya divê ev karane hedek jêr bên danîn. Baş e. Dawîn pirsyar xanim Selma, li hember van êrîş û binpêkirinan çi ji ENKS'ê tê xwestin? Divê çi bike? Bi rastî ême wek ENKS'ê wek partiyê din birê wê dijî em tim û daîm ev tiştê ku tê kirin em bi daxuyaniyê xwe derdixînin. Em eşkere dibêjin û em eynî wan daxuyaniya digihînin destê Emerîkana damin wek birêz Mezlûm Ebdê. Di vir de em ê wek ENKS'ê çi bikin? Em ê dîsa berdewam bin di karê xwe de bi wî karê siyasî ji roja roj li me hilbijêrtiyê ti hêzê me yê eskerî û ti çekê me tune ne ku em kesî wek dibê bi zorê û muhasebe bikin yan aloziya derxînin ji roja roj di karê me aştiyaneyê em ê dîsa berdewam bin tê de û em ê fişarê bikin her tim ku ev rêkeftin herî serî ji ber xeyarek stîratîcî ji me Kurd dar e, ji wê pêv pêşiya me tune ye îro ro heger em ne bi dengekî xurtî bilind herin ser masakê rûnên doza mafê miletê xwe bikin ti carî wê kes guhdariya me neke. Ez dibêjim her du alî jî em her du alî jî em dîsa li xwe vegerin û em nakokiya em em ewlewiyê bidin ku ev rêkeftin herî serî. Belê. Gelek spas ji bo xanim Selma Silêman serkirde di Partiya El Wehde ya Demokratî Kurdistanê gelek spas ji bo beşdarbûna te.